Roj baş, Kurdê me Amerîkayê. Navê min Kerem Gerdenzerî ye. Ez ji Rûsyayê, bajarê Moskova, Newroza, Washington, Kurdish Community, Kurdê me New Yorkê û hemû Kurdên Amerîkayê pîroz dikim. Ez sala 2021, bilavve sala yekitî û tifaqa miletê me hemû Kurdan. Ez ji we re dixwazim Safî, selametî û jiyaneke bextewarî. Ez ê çend strana diyarî we bikim, pêşkêşî we bikim. Zamanı, bir zaman kurdu bana.
Ez edi sitranı gijora bejim. Newroza me hemya bombarek û pîroz be.